بۆ مە جیکی شانازی. تەبعەن بۆ هەموومان هەر شوێنەکی وێنەی. مەخابن سەد جاری مەخابن. شانازن و پێ سەربەرزن کو جەنابت لە گەل شاندا کەنەکێ. و هەمان کات سەرپرشتیا کارێ. ئەو مەنەلی چەند برادەران رووس و گەلێکی گرس بووە زەخم بووە هاتن خستە باوەڕ بکە. Em kongra we ku bi serkeftî derbas bû pîroz dikin. Zor spas. Û erkê cenabet ku kelekî li Başûrê. Ava Ferhat Doskî berpirsî ofîsî keleke li Başûrê. Belê spas dikim. Me îro seredana Hizbî Demokratî Kurdistanî Îran û Partî Demokratî Kurdistanî Îran ku li beşê rojhilat rojhilatî welatê me ne me seredana wan kir. Bêguman di asta bilind de ku hevdîtinê me çêbûn. Ew hevdîtinê me bêguman hinek şirove, guftûgo li ser xurtbûn û bihêzkirina kenekê bû. Bi taybetî bo her du layan ku pêvajoyeke nû pêwîst e ku dest pê bike ku tevî kar û xebata kenekê bibin di bin sîwana kenekê de. Encamên gelekî baş derketin holê. Hinek bîr û rayên hevalan me li pêşniyazên wan, rexneyê wan û dîtinên wan me gudar kir. Em bi hêvî ne wê ev bibe encameke erênî ku tev li kar û xebata kenekê bibe. Cihekî gelekî xweş bû. Tebîetê gelekî xweş bû, baxçe bû, ewlekariya wê jî gelekî hebû.